Dewletê Îslamê hene. Wextê ku dibê bila dewleteke Kurda jî çêd bibe dibê win îmmeta Îslamê parçe dikin win ummetê nîqaşê dixine navê de win fitnê dixine navê de. Ma wextê ku evana ne taxût bê taxût çi ye? Wextê ku qedexekirina çanda miletê Kurd, qedexekirina perwerdeya miletê Kurd bi zimanê wî ne taxût bê, mana xwe taxawt çi ye? Îce ji bo wî awayî divê em hişê xwe bidine serê xwe û îbadeta xwe sadeca ji bo Xweda bikin û men'a xwe ji taxûta bikin, hevaltiya taxûta nekin, hevaltiya zalima nekin, hevalbendiya heqsiza nekin. Ewelen ji bo ku fitreta miletê Kurd tê qedexekirin, nasnameya miletê Kurd nayê qebûlkirin. Di donema cahiliyetê jî nasnama kola hebû. Em ê mixabin îro li gora jiyana modern nasnama miletê Kurd nayê qebûlkirin. Statuya kola jî ji miletê Kurd re tune ye. Wextê ev ne taxûtî be me taxût çi ye? Ji bo vî awayî ez dixwazim sê peyama bidime dinyayê. Ya yekemin ji me miletê Kurd re ku em fehm bikin heta yekrêziyeke me ava nebe, heta yekrêziyeke me ava nebe, temsîlkariyeke me çênebe, azadî xeyal a. A di duwaş civaka îslamî re ew dînê ku edalet tê de nebe ne dînê Xweda ye. Heta ku mafê Kurda jî newê dayîn edalet pêk nayê, mana wê ne ew dînê ku mafê Kurda tê de nebe ne dînê Xweda ye dînê taxûta ye. A sisiya jî ez dixwazim ji dinya medenî re bêjim. Bes miletê Kurd îstismar bikin. Mafê miletê Kurd bi wadên miletê Kurd nexapînin. Vî şeklê ku hûn miletê Kurd dixapînin û nedikujin û nedirakin ev ne rastî ye. Dev ji vê nerastiyê berdin, mafê miletê Kurd jî weke hemû netewê din miletê din bi wadin. Bimêne di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin, Newroz pîroz bê, Newroz pîroz bê, Newroz pîroz bê.